Vê carê DAIŞ bo jinavbirin û nehêlana şînawarên dîrokî yên Iraqê ji bikaranîna kotekan û dirêlan derbas kir. Û şofil bû ji xaporkirin û wêrankirina diyartirîn, giringtirîn şînawarê dîrokî Dola Rafîdên bi kar anî ku ew jî Nemrod e. Nemrod neviyê Nûhê pêxember e û bi çar piştan diçe ser û û bi zêdetir li 2000 salan beriya zayînî ji day bûye. Nemrod bû yekem car li Tewratê de weke padşayekê cerbeze hatiye binavbirin ku bi avakirina tawerê Babil bangêşa xwedayetî dikir. Egerçi di Quranê de navê Nemrod nehatiye, lê şirovekarên Quranê Nemrod bi vî paşayê binav kirine ku di Quranê de navê wî hatiye û dijî bangewaziya Îbrahîm pêxember rawestkaye û fermana şewitandina Îbrahîm daye ku lê dîfra xwedawend rizgar kiriye. Li cem zor ji şaristaniyetan Nemrod hêmayeke bû hêza şerangêziyê û navê wî jî bi zor ji şînawarên Dola Rafîdeyn hatiye nivîsandin. Her wisa çend şînawarekên dêrîn li Mîzopotamiya bi navê vî hatine navkirin û oroberê şaristaniyetê ji heya Dola Nîl berfireh bûye. Nemrod yeke ji van çar padşehên ku bangêşeya xwedayetiyê kiriye û xwewend yaxî bûye û desalata wî jî 400 salan dom kiriye. Lê piştî nîvra roja pêncşembiyê bajarê Nemrod ya Aşûriyan li Musil ku dîroka wê ava kirina wî bi nêzîkî 4000 sala vedigere ji aliyê çekdarên DAIŞ ve hat wêrankirin û jinavbirin. Şînawarê Nemrod ku dikeve başûrê Musilê û 30 kîlometran lê wêrê dûr e, Rêkxirawa UNESCO wekî mîratekê cîhanî berniyaz kiriye û wêrankirina wê jî lê piştî heftiyekê dê li wêrankirina Muzexana Musil ji aliyê DAIŞ ve bi kuteko û dirêlan. Asurî weke hêzek li bakurê devera Dola Rafîdeyn wate Mîzopotamiya derketine ku niha li navbera Iraq, Tirkiye, Sûriye ku axa Kurdistanê helketiye. Her wiha Nemrod bû demê 150 salan paytextê Asuriyan bûye. Bu yekem car jî şînawarê şaristaniyetê li sala 1840 bi rêya çend şînawarnasekên Ewropî ve aşkera bûye ku beşeke kuçkên şahane û peyker û kelûpel û paşmayêkan li xwe girtibûn. Lê piştî şikandin û jinavbirina bajarê Nemrod û paşmayên kevnarên Muzexana Musilê di niha de dar û berên şînawarên şaristaniyeta Hezar li parêzgeha Neynewa metirsiya jinavçûnê wêrankirinê lê têkirin pê diçe bibe karê dahatiyê DAIŞ bi jinavbirina şînawarên kevnar. Hikûmeta Iraqê civakê nêvdewletî jî dest rawestan li parastin û miştomira kontrolkirina bajarê Musilê jî dirêjî heye.